Êvar baş temaşevanên hêja bultena me îro taybet e bi şopandina rewşa bajarê Helebê û veguhestina sivîlan bo dervey bajêr. Di destpêkê de berpirsê danûstandinan ji hêla berên rikberiyê ve li Helebê Ebdulfarûq Ebû Bekir ragihand ku beşê yekemîn ji birîndarên taxên rojhilatî Helebê gihiştin navçeya Ramûsê. Li vê barê nûçekanê Orient News ji bajarê Helebê tekez kir ku piştî eşkerekirina rêkeftina Helebê beşê yekemîn ji birîndarên taxên dorpêçkirî li Helebê gihiştin navçeya Ramûsê û amade ne da ji bajêr derkevin. Ji aliyekê din ve nûçegihanê me da zanîn ku rêveberê beşê li hawarçûnê li taxên dorpêçkirî Ehmed Siwêd jê re diyar kir ku dema veguhastina tirimbêlên ji sivîlan re li rojhilatê Helebê mîlîşeyên rejîmê bi guleyan ew armanc kirin û di encamê de sivîlek şehîd bû û sê sivîlên din jî birîndar bûn. Ji hêla xwe ve firokên rejîmê û mîlîşiyên şîî taxên dorpêçkirî li rojhilatê Helebê bi dehn êrîşên topbaran kirin. Jêderên tenduristî ji nava bajarê Helebê diyar kirin ku di encama wê topbaranê de heft sivîl şehîd ketin û hejmareke mezin jî birîndar bûn. Di nav wan de jin û zarok hebûn. Di heman demê de mîlîşeyên Îranî û yên Iraqî êrîş birin ser taxa Zibdiyê lê şervanên berên leşkerî ew êrîş red kirin û ziyanên mezin gihandin heman mîlîşeyan. Rêkeftina Helebê bo derketina çekdar û sivîlan ji bajêr hate ragihandin. Piştî peywendiyan di navbera Serokê Tirkî Recep Tayyip Erdogan û hikûmeta wî re ya Rûsî Vladimir Putin de Li gorî agahiyan ji hêla Serokatiya Tirkiyê ve Erdogan û Putin li hev kirin ku pêwîst e bi alîkariyeke hevbeş çekdar û sivîl ji rojhilatî Helebê derkevin û rêkeftina Helebê di navbera her du aliyan de neyê binpêkirin. Her wisa li gorî Ajansa Anadoliya Tirkî, Erdogan ji Serokê Rûsî re aşkere kir ku Tirkiye bo alîkariya mirovahî û bi pêşwaziya penaberan ji rojhilatî Helebê amade ye. Çima ev hemû kuştin, çima ev hemû talan? Ev pirsa bê bersiv li bajarê Helebê maye. Dîrok dê bi pênûseke reş li ser rûpelên xwe zordariya rejîmê û hevalbendên wê li ser sivîlên bajêr di heyva borî de binivîse. Dîrok dê êrîşên firokeyên Rûsî li gel yên rejîmê li ser taxên dorpêçkirî li rojhilatê Helebê ji nifşên bê re diyar bike, her wisa dê ji wan re pêkanîna tewanên cengî ji hêla rejîmê û Mosko ve der mafê sivîlan li bajêr şîrove bike. Heleb ew bajarê dîrokî îro xelkên wê bûne armanca hovîtiya mîlîşiyên rejîmê yên ku beriya çend rojan bi darvekirinek komî der mafê sivîlan pêk anîn û hejmarek jin û zarokan bi saxî şewitandin. Ji bo bidestxistina şer û berdewamkirina îşkenceyê û binpêkirinan der mafê nişteciyên Helebê, rejîma Sûrî gelek derew kirin. Lê derew û nemirovahî ne telê li ser zemîna Sûriyê heye. Lê belê li Encumena Ewlekariya Navnetewî jî nûnerê rejîmê Beşar El Caferî û wekî piştgiriyekê ji rejîma xwe re wêneyên derewîn li ser alîkariya leşkerên rejîmê bo sivîlan belav dike. Lê Caferî ji bîr dike ku pê piştgiriya Rûsya û Çînê ya ne moral dê di dema niha de serokê wî li hember Dadgeha Navnetewî ya Tewanên Cengê hatiba cezakirin. Rewşa Sûriyê di dema pênc salan de û bi taybetî ya bajarê Helebê riwê qirêj û nemirovahî yê civaka navdewletî eşkere kir û hat diyarkirin bê çawa civaka navnetewî cudahiyê di navbera mirovan de li vê cîhanê peyda dike û ev yek bi awayekî zelal tê wateya ku helwesta welatên cîhanê dibêje eger tu welatiyek beyanî be tu cihê rûmetê ye. Lê eger tu sivîlek Sûrî be, kes piştgiriya te nake. Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê anhamê berê xwe bidine navçeya Reşîd ya Helebê û ji wê dê nûçegihanê me Îbrahîm El Xetîb bi me re ye. Êvar baş Îbrahîm, li gorî şopandina te çi agahiyên dawî derbarî pêşveçûnan li ba te hene? بحسب ما هي آخر التطورات بخصوص خروج المحاصرين من داخل حلب إبراهيم؟ Belê beriya demjimêrekê ji niha. Hejmarek sivîl ji Helebê derketin û di nav wan de birîndar hebûn. Jimar gihişte jimar gihişte nêzî sed û Jimar pir e, niha di nav wan de birîndar hene, hinek ji wan gihiştine dergehê Babilhewa û niha berekî din jî kerwaneke din wê ji bajêr derkeve û ew li benda rêkeftinê ne û wê bidin berî bidin rojavayê Helebê. Lê rejîm û mîlîşeyên xwe gelek astengiyan li pêşî wan kerewanan derdixin. Û hewl dan ku wan kerwanan bisekinînin û aloziyekê ji wan re çêkin da ku negihêjin rojavayê Helebê. Beriya saetekê ji niha karwanek ya rêveberiya veguhestinê Sivîlên ku di nava Helebê de bûn berê wan ji Raşidînê derxistin, di riya dergehê Raşidîn berê wan dan derdora Idlibê û rojavayê Helebê û ber bi dergehê Babilhewa de û hinek ji wan berî dane Cerablusê û di nav wan de birîndar hebûn û hinek birînên wan aloz bûn û xwestin ku wan Bi zindî derbasî Tirkiyê bikin da ku karibin birînên wan dirust bikin. Belê û birîndar ew kesên birîndar jî tevî malbatên xwe ji nava Helebê derketine. Û em texmîn dikin ku nêzîkî 1500 sivîlên din di demjimêrên bê de di kerwana bê de ji nava Helebê derkevin û berî bidin rojavayê Helebê. Belê. Belê Brahîm, tê gotin ku tevî rêkeftina Rûsî-Tirkî bo derxistina sivîlan ji taxên dorpêçkirî le, lê hîn mîlîşeyên beyanî êrîşî sivîlan dikin. Eger berdewam bikir, texmîn heye ku berên leşkerî vegerin şer dîsa. Na, bi rastî ji dema ku ev rêkeftin hatiye îmzekirin, ev mîlîşeyên Îranî hewl dan ku êrîşî kerwanan bikin û bi di riya tangan re û hawinan re û firokeyên rejîmê jî hewl dan ku çend êrîşan bînin. Em bi çend sivîlan re ştexilîn, me hewl hevdîtin bi wan re kirin. Û me behsa rewşa û hebûna şoreşan, şoreşvanan û ketîbeyên leşgerî li nava Helebê, li rojhilatê Helebê kirin. Gotin tevî ew êrîşên asîmanî bi ser Helebê de lê ew ê heya ji wan bê wê vê lihevkirinê birêve bibin. û bi tago bi ser keve. Lê tevî wê jî danê vê sibehê firokên rejîmê du êrîşên esîmanî li li derdora dergehê Raşidîn pêk anîn da ku metirsiyê têxin nava kerwana sivîlan de û nav kesên rojnamevan û tîmên tenduristiyê yên hawerçûnê li wê deverê. Lê metirsîn heye ku karwanên bê jî di metirsiyê de bin û ew karwan negihêje serî ji ber ku hinek di nav wan de birîndar in û birînên wan aloz in. Lê ew dibêjin wê ev ev veguhestin û ev rêkeftina Helebê û veguhestina sivîlan û leşgeran û şervanan wê bi dawî bibe û wê bi rê ve here. Ji ber ku ketîbeyên di nava taxên dorpêçkirî bi xwe dibêjin, dibêjin dive ku ev rêkeftin bi dawî bibe da ku sivîl bi aramî derkevin û xwestin û doz kirin ku hemû alî jî vê rêkeftinê bi ser xin yanî ta ku berê van sivîlan bidin rojavayê Helebê. Û bang ji serbazên ketîbeyan bûn ku da ev rêkeftin bi ser keve belê. Belê Brahîm, sivîl û şervanên ku ji taxan têne derxistin, berê we bi ku ve diçin? Belê texmîn e kesên derketin tevî li şervanan bigihije di hezaran wê derkevin niha û wê berê wan bidin rojavayê Helebê. Wê pêşiyê de sivîl werin veguhestin ber bi dergehê Babilhewa yê Tirkiyê li gorî rêkeftina di navbera Tirkiye û Rûsyayê de di pêşiyê de sivîl derkevin û wê berê wan bidin Cerablusê û wê ew dever cihê dawî be ji van sivîlan re. Û da ku bi aramî wan bigihînin wê dekê û wê ji wan re niha kampan ava bikin, kampên demikî da ku pêwistiyê wan bi dest bixin û wê ti hemû heya ku hemû ew sivîlên di nava Helebê de, nava taxên dorpêçkirî de derxin û wan bigihînin deverên aram û wê piştre wan belav bikin. Û bi taybet niha wê berî wan bidin Cerablusê û kampên ku li wê de hatine avakirin ji bo pêşwazîkirina van sivîl û şervanên ku niha ji Helebê derdikevin belê. Belê Brahîm zê pirsa xwe ya dawî ji te bikim. Tê gotin ku birîndar ji Kefreya û Fûa jî Naam Brahîm fi sual el Gelo ev û bi ku ve diçin? Li gorî agahiyan doseya mijara Kefreya Fua ne girêdaye bi xwe bi Helebê lê ew bi xwe birîndar in hebûn xwestin ku di riya rêkeftineke din derxin. Û xwestin ku ew ew rêkeftin li gorî rêkeftinên Ğûta Rojhilat ya Şamê ve hate girêdan. Ev ti îşe xwe ji Helebê tune ye. Kefreya û Fûa girêdayî Ğûta Rojhilat ya Şamê rêkeftina wê deverê û hinek birîndar derketin. Û li gorî rêkeftinê ew rêkeftin tenê bi Rûsya û Îranê re çêbûye ne li gorî rêkeftina Helebê bi xwe ye. Belê ciwan. Belê Îbrahîm El Xetîb nûçegihanê Orient News ji navçeya El Reşîd ya bajarê Helebê gelek spas bo dem û beşdariya te. Şandeyê Netewên Yekbûyî bo Sûriyê Stîvan de Mistura metirsiya xwe nîşan da, got ne dûr e tiştên li Helebê çêdibûn li Idlibê jî dubare bibin. De Mistura û piştî civîna Netewên Yekbûyî ya duh bo Sûriyê di kongirekî rojnamevanî de destnîşan kir, got metirsîn heye tiştên bi serê bajarê Helebê û xelkên wê dihat bi serê bajarê Idlibê û xelkên wê de jî dubare bibe. Şandeyê Netewên Yekbûyî bo Sûriyê Agahdarîk diyar kir ku bajarê Idlibê cihê herî mezin e ji rêkberiya Sûrî re û ne dûr e Idlib bibe Heleba duyemîn. Wezîrê Derveyê Amerîkî John Kerry bo gengeşekirina rewşa bajarê Helebê û rawestandina şer li bajêr bi hemkarê xwe li welatên Rûsya, Tirkiye û Qeter peywendiyên telefonê kirin. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkî John Kirby Di kongirekî rojnamevanî de diyar kir ku piştî têkçûna hewla agirbestê li bajarê Helebê, Wezîrê Derve John Kerry bi hemkarên xwe yên Rûsî, Tirkî û Qeter re peywendiyên telefonê kirin û bi wan re tekezî li ser berdewamiya hewlên rawestandina pevçûnan li Helebê kir, her wiha destpêkirina hevdîtinên siyasî bo bidawîkirina şer li Sûriyê bi wan re gotûbêj kir. Hikûmeta Almanî ragihand ku Rûsya li hember wêrana ku li rojhilatî bajarê Helebê rû daye berpirsyar e. Berdevkê hikûmeta Almanî Stefan Seibert di daxuyaniyekê de diyar kir ku Mosko karîbû bobelata li Helebê birawestîne lê wê tawanên rejîmê li bajêr paşguh kirin û got ku alîkariya leşkerî mezin ya Rûsya ji rejîma Esred re ew bû sedema wêrankirina hovane li rojhilatî Helebê. Ji aliyekî din ve rayedarên Elmanî dane zanî ku dê welatê wî sizayan li ser Mosko bisepîne. Ji aliyekî din ve Serokwezîra Brîtanî Theresa May eşkere kir ku eger Serokê Rûsî Vladîmîr Pûtîn ji rejîma Esed daxwaza bidawîkirina şer li bajarê Helebê kiriba, dê pevçûn li bajêr hatiba rawestandin. Serokwezîra Brîtanî Theresa May di kodarekê de diyar kir ku Serokê Rûsî Vladîmîr Pûtîn dikare di riya peyamekê de ji rejîma Beşar bi rawestandina şer li Helebê pabend bike. Her wisa Serokwezîra Brîtanî da zanîn ku pêwîst e jiyana sivîlan li Helebê bê parastin û alîkariyên mirovahî bo wan bêne veguhestin. Komîteya Lêkolînê bo Tawanên Cengê li Netewên Yekbûyî hêzên rejîmê û mîlîşeyên wê weke berpirsyar li ser bikaranîna binpêkirinên dermafê sivîlan li rojhilatî bajarê Helebê nîşan dan. Lêkolînera Karûbarên Mafê Mirovan li Netewên Yekbûyî ya taybet bi Sûriyê Karla Dîblotîn di daxuyaniyekê de diyar kir ku pêwîst e di zûtirîn dem de Dadgeha Navnetewî ya taybet bi tawanên cengê li Sûriyê bê avakirin. Dîblotîn aşkere kir ku di heyama pênc salan de ji krîza Sûrî binpêkirinên rejîma Esed der mafê sivîlan de bêhtir bûne. Berdevkê Netewên Yekbûyî Stîvan Dajrîk diyar kir ku bi sedema berdewamiya operasyonên leşkerî ji hêla rejîma Esed û hevalbendên wê li rojhilatî bajarê Helebê jiyana bi hezaran ji sivîlan di bin metirsiyê de ye. Netewên Yekbûyî agahdar e li ser destpêkirina êrîşan li Helebê, tevlî ragihandina agirbestê û berdewamiya şer dê bi hezaran ji sivîlan li hember êrîşan bihêle di heman demê de û ji ber heman êrîşan jiyana bi dehan hezar ji ciwan, jin û zarokan yên li taxên dorpêçkirî li Helebê dê di metirsiyê de be. Em daxwazek lezgîn bo bidawîkirina pevçûnan dikin da sivîl karibin bi aramî ji rojhilatê bajêr derkevin. Her li ser mijara Helebê anha me berê xwe bidina nivîsgeha me ji Stenbolê û ji wê dê Mehmûd Şêx Nûh endamê şepêla pêşeroj bi me re ye. Birêz Mehmûd bi xêr hatî vê bultenê. Di destpêkê de çima ev xapandina han ji hêla aliyên navnetewî derheqê Heleb û sivîlên wê de ye gelo? Bi rastî dema destpêkê şeva te bimînê xweş. Bi rastî destpêkê ez rehma Xwedê li şuhedayê Sûriyê tewayî bê û ê Helebê taybetî yanî. Lê em çiqasa bêjin rewşa Helebê lê rewşa Helebê gelekî ne baş e. Rewşa Helebê gelekî êşet e. Hîro tiştên ku li Helebê dibin li li hemî dinyayê ez dibêjim çênebûne. Lê çiqasa mecaz di di dinyayê de çêbûn wekî Helebê çênebûn. Bi rastî hemî dinya dibîne ku hîro çi li Helebê çêdibe. Ew kesên ku nêzîkî şoreşa Sûriyê bûn, ew kesê ku dixwestin xizmetî şoreşa Sûriyê bikin, demê nîzama şoreşa Sûriyê bikin. Lê bi rastî hîro jî gişkî bûne Lê mîze dikin lê hinek ji jê re bûna ortaxe di wê kuştina miletê Sûriyê de û miletê Helebê taybetî yanî. Bi rastî em nizanin çi bêjim lê bi rastî gelekî êşeteke mezin e. Lê Kerem ke. A birê Hîro li Helebê ev şerê ku dibe bi rastî ne şerê Esed li pêşiya milet e. Hîro şerê ku dindir Helebê de dibe şerên nêzîkî 60 fesîlên Îranî nêzî bi teyaranên Rûsî hîro topêj dike Helebê bi ser Helebê de beredê. Bi rastî hemî dinya jî hîro lê mêze dike. Lê milet gibûye ortax yanî ortax ji wê cerîma ku hîro li Helebê çêdibe. Bi rastî milet aciz e, kes nikanê tiştekî hîro ji miletê Sûriyê re bike. Hîro ku miletê Sûriyê tevayî bi xwe ji xwe re neke, kes nikanê tiştekî ji miletê Sûriyê re bike. Ji ber ku bû şeş sal in şoreşa Sûriyê bi rê bi diçe û heya roja hîro kesî nikanbû ti hilek ew tiştek ji vî miletî re bidiye. Bi rastî Hîro milet mujtema diwelî meclis el emin hemî dinyayê dibîne û dibîne ku çikara dibêj tesrîhata pê ve nikanin tiştekî bidin tiştekî emelî li erdê çê nakin naxwazin wê arî di hundir Sûriyê de vemrînin bi rastî. Belê birêz Mehmûd ev rêkeftinên ku ji bo Helebê têne çêkirin çima her tim Îtîlafa Sûrî tê dûrxistin li ser van civînan? Bira hêja tu kanî careke din vegerî ez nabîsim. Ez ê pirsa xwe ji te re dubare bikim. Li hember vê bobelata ku bi ser bajarê Helebê te tê û rêkeftinên ku çêdibin, çima her tim Îtîlafa Sûrî tê dûrxistin? Bi rastî hîro qerara miletê Sûriyê ne di destê Îtîlafê de ne di destê miletê Sûriyê de. Hîro qediya Sûrî di nav dewlet bûye wek qediyek mesalih di mabêna Rûsya û Emrîka de ye. Hîro ewna qediya Sûrî kanin hil bikin navbêna xwe de ji ber ku qediya Sûrî ji destê Sûriya derketiye ji destê Îtîlafê derketiye. Îtîlaf nema kanê tiştekî bike. Îtîlaf bûye wek heykelekî ku tiştek di destê de nemaye yanî. Bi rastî miletê Sûriyê bi tevayî jî wisa ye yanî. Yanî îro qediya Sûrî ne destê miletê Sûriyê de ye, destê Rûsya û Emrîka de ye. Heger ewna bixwazin ku tiştekî li erdê çêbikin, kanibin vê şerî vemrînin û ev tiştên dibe bisekinînin lê miletê Sûriyê nikane bike. Belê birêz Mehmûd, gelo di nerîna te de texmîn heye ku rejîma Sûrî piştî Helebê berî bide deverin di nexasim ku duho Dî Mistora di kongreyê xwe yê rojnamevanî de gotibû ku ne dûr e ku rejîma Sûrî berê xwe bide bajarê Idlibê. Gelo rejîm ev gav wê li pêşiya wê bê? Lê bi rastî rejîma Sûriyê dixwaze ne herê Idlibê tenê, dixwaze herê Idlibê jî û herê Reqayê jî û herê Der'ayê jî û dixwaze di hemî herê hemî muhafazatên hemî bajarên ê ku ji destê wan çûn, ê destê ku hêzên azad ji destê wan girtin. Lê lê ew sînaryoyê ku dibêje De Mistura li Idlibê ew çêbibe ne xerîb e. Lê bes ez dibêjim ew miletê Sûriyê êdî gişt qenaetekê ku kanibe ev şerê Esed ku li serê wan tîne kanibin jê re rêkekê bibînin. Heger ku ev miletê navdewletî ti rêkekê ji Sûriyê re nebîne, vê miletê Sûriyê bi tevayî vê rêkekê ji xwe re bibînin, rêkek munasib ji bo ku kanibin vê êrîşê tên serê wan ku vegerînin yanî. Belê birêz Mehmûd, piştî ku rejîma Sûrî bajarê Helebê bi temamî kontrol kir, Gelo rewşa Kurdên bajarê Helebê wê çawa bê? Bi taybetî yên ku li taxa Şêx Meqsûd bi cih dibin, gelo wê YPG di Şêx Meqsûd de bimîne? Bi rastî rewşa Kurdî di rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di hundirê Heleb de ez dibêjim piştî Helebê ku biçe vê ew kesê ew PYD vê ew bajar ew her du mentiqana vê teslîmî nîzamê bike ji ber ku dema ku Şêx Mesûd û Eşrefiyê birûşû wê çaxê bi îstîlam û teslîm birûşû lê ez dibînim vê werga jî vê teslîmî nîzamê bike ji ber ku ewna wukela bûn li wê derê ji ber nîzamê ve li wê derê bûn bi rastî jî vê teslîmî wa bike yanî. Belê. Belê birêz Mehmûd gelo rewşa mirovahî li bajarê Helebê wê çawa bibe? Rewşa mirovatiyê li Helebê vê gelekî xerab e ji ber ku miletê Helebê ê dibêje halî milê şerqî di Helebê de yek heb di hundirê Helebê de nema lê ew bajarê Helebê dikeve 70% li erdê ye mal in û tişt bunya tehtî gî xerab kiriye lê bi sed bi pênce salan gerek e ku ew wî welatî tekra ava bikî weka ku Heleb weka xwe bû yanî. Bi rastî gelekî xerab e, rewş xerab e. Milet kesek tê de nema miletê Sûriyê hemî derket, hemî koçber kirin. Ev mileta li wê derê niha nêzîkî bi sedan di binê xaniyan de mane, zarok in, kesên sax hîn di bin de mane. Bi rastî gelekî mesawî ye rewş li wê derkê lê em nizanin pêşerojê de vê çawa bibe. Belê birêz Mehmûd gelo li ser her ser rewşa mirovahî ev rêxistinên mirovahî gelo wê derbasî bajêr bibin wê rejîma Sûrî rê bide we da ku bi hewara va welatiyên ku di hundirê bajêr de asê mane bike? Ez bawer nakim ji ber ku rejîm bûyî nêzîkî şeş sal in tu carî qebûl nekiriye. Bûyî nêzîkî çar pênc bi nêzîkî salekê ew Heleb di muhasereyê de û qasa menatiqên xwe di muhasereyê de bûn lê qebûl nekirin du hafîlet musaedet bigin wî miletê medenî ne ew kesên esker ew kesên sîleh rakirî. Lê bi rastî rejîm qebûl nake, rejîm vê tethîreke irqî çêbike, ew tethîra jî vê bi destê Îraniya be. Na vê hîro şerek çêdibe di Sûriyê de şerekî Sunnî Şîî çêdibe. Di destê mîlîşiyetên Îranî ew 60. Fesilên hundirê Sûriyeyê de. Lê bi rastî ez bawer nakim vê ti rewşekê mirovêtî ew tiştekî baş di hundirê Helebê de çêbê piştî ku nîzam bibê. Belê birêz Mehmûd, rejîma Sûrî xortên Helebê yên di taxên dorpêçkirî de digire wan binçav dike. Gelo wê rewşa van xortan, van ciwanan wê çi be? Wê kuştin be yan wê wan tevlî leşkeriya xwe bike? Ez dibêm hes wek nêrîna min ew kesên medenî ew kesên ku nêzîkî Cêşilhur ew kesên ne nêzîkî wana ez dibînim vê bibin herin tevî xwe bikin lê ew kesên ku yek ji malbatekê ku ji yek dijî wî dijî wê rejîma Sûriyê bê lê ez bawer nakim vê ewa sax bimîne vê têxin zindanan jî vê kuştin jî bidin lê ez dibêm kêmayî belkî jê bifilitin lê vê ê pirêyê xwe jî werin tesfiyekirin û lê me dît berî wê rojê berî çend rojan Tesfiyet li hundir li pêşiya milet li cadê çêkirin nêzîkî 50 însan hat kuştin. Nêzîkî 70 însan zarok û jin kirin qebokê di jêr de agir beredanekê ser şewitandin. Lê ez bawer nakim vê rejîm wa kesana hîfaz bike yanî. Belê, Mehmûd Şêx Nûh endamê Şepêla Pêşeroj ji nivîsgeha me ji Stenbolê gelek spas bo dem û beşdariya te. Her li bajarê Helebê grûpek ji 50 zarokan li sîwîxaneya bajêr bang li rêxistinên mafê mirovan û rêxistinên zarokan ya navnetewî UNICEF kirin ku wan ji taxên dorpêçkirî ji bajêr derxin. Li vê barê zaroka bi navê Yasmîn Qimûz diyar kir ku ew banga dawî ya wê û zarokên Helebê ya ku daxwaz ji rêxistinên navnetewî kir ku di zûtirîn dem de wan ji taxên dorpêçkirî derxin. Her wisa Yasmîn aşkere kir ku ji ber berdewamiya êrîşên firokên rejîmê ew nikarin ji Helebê derkevin. يمكن هي آخر يوم تسمعوا صوتي وبتشوفوني بتشوفوني أنا اسمي ياسمين قيموز عمري 10 سنين صار لي سنتين في دار الأيتام صار لي سنتين فاقدة بابا وماما من وضع الطيران بوجه الرسالة لحقوق الإنسان لحقوق الأطفال لحقوق الإنسان لكل هالدنيا بتمنى أنه تطالعونا من حلب هون في 47 طفل كلهم هون أخواتي كلهم هون أخواتي ونحن هون بنتمنى أنه نطلع من حلب وناكل ونشرب نحن هون بنحب السلام إيه نحن نحن ما عم نحسن نطلع لبرا لانه في طيران في قصف في طيران لانه ما عم نحسن نطلع لبرا من شان هيك عم نخاف من القصف والطيران بنتمنى انه تطالعونا من حلب بقى بدنا نعيش مثل كل هالدنيا بقى نحن. Belê temaşevanên hêja her li ser vê mijarê em hamiya berê xwe bidine Amûdê û ji wê dê Şêrîn Îbrahîm rojnamevan bi me re ye. Xanim Şêrîn tu bi xêr hatî vê bultenê. Te beşeke baş ji temanê xwe te li Helebê jiyan kir. Tu çawa rewşa bajêrê xwe dişopîne? Te çawa ji dûr ve dinêrî? Êvar baş ciwan ji bo te û ji bo bînerên Orient TV. Bi rastî hestên gelekî zehmet in mero nikare şîrove bike. Zarokatiya xwe yanî bîranînên te, kenê te, giriyê te, xwendina te, bîr û baweriya te dema tu dibîne tev di tê helweşandin û herxwandin ez bêjim tu qey tu xwe winda dikî yanî zêdeyî wilo ez nikarim tiştekî din bêjim. Belê Şêrîn, nakokî û cudakirineke mezin di kolana kurdî de derbarê bobalata Helebê de çêbûye. Gelo sedema vê yekê çi ye? Sedem ew kesê radîkal, ew kesê teror dema ku derketin em bêjin bo sala şoreşê winda kirin belkî xelk ji hevdu belav kirin. Li cem me niha rewş çawa ye li Helebê be yan li tevahiya Sûrî be. Derin hene Ku xelk rabûn sibeha dîtin ku kesên çekdar di taxê wan de ne bi qewetê û bi çekan xwe ferz kirine li ser wan. Rewş ez dibêjim qey ne ne dûrî Kurdayê jî yanî ew jî baş dizanin vê rewşê. Îca em tên em dibêjin ev kesê radîkal ev ê gi gi xelk di nav wan de ne gi gi dev ji malê xwe bernadin, gi dev ji ji jiyana xwe bernadin, gi ne musteed in herin bibin penaber yan bibin koçber di nav kolan de bieyişin. Em dibêjin çima ev xelkana dernakevin madamî ev jî hadîne nin ji wan re. Madam ev jî qane in bi tiştê ku dikin. Em ê bên loma li wan bikin. Em ê bêjin taxa Şêx Meqsûd dihat topbarandin. Çima xelk newêrîbûn biştexilin? Baş e çawa wêrîbin biştexilin heger gitê serê xwe ra ku wê serê te bê jêkirin. Tê çawa karibê biştexile heger tu zane em baş dizanin bê vîdyo hatê belav dibûn bê çi bûn. Gi rejîm em me li ser digot mucrim e vana jî hat icrama rejîmê yanî li pêş çavê hin xelkê şêrîn kir. Îca wê çawa xelk biştexin ji ber wilo yanî Însanê Kurd ew jî yek ji mirovê Sûrî yanî ku nema zane helwesteke rast û yanî bi qewet bide. Yanî ez ez nizanim çawa bêjim yanî gerek yek li mirovatiya xwe vegere tenê. Em dizanin siyaset hertim em dibêjin siyaset qirêjbûn tê de heyî lê ew mesalih e. Siyaset Dihêle ku ku Beşar el Esed belkî em em gişt dizanin yanî em ê bên rûnên di nav hevdû biştexilin em ê bêjin destpêkê di Beşar el Esed mesûlê di ber van cemaatê ku derketin. Lê lê madamî em dizanin em çima lomê li xelkê dikin em çima lomê li li zaroka dikin ku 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 bînayak avahî kamil wê bi ser wan dibê herfandin wê di bin de bên kuştin em çima lomê li diya wan dikin ku nikar wan birevîn û derkeve em ê çima lomê li wan bikin. Belê. Belê Şîrîn, di vê rewşa hestiyar de çi ji rojnamevan û çalakvanên Kurd tê xwestin da ku alîkariyekê bidine Helebê? Baş e Ciwan te destpêkê de te got te jiyana xwe li Helebê derbas kir. Ez ez di hundirê taxekê li Helebê çêbûme. Ez Şêrîn wek ku heyî niha ew ew ji ber ku jiyana yê wilo bû li Helebê. Dema ku ez dibînim desteyek ragihandinê dinivîse di rewşek wek an anha de hestiyar ku hîn xelk tenê li rêkê digerin ku birevin bi canê xwe û bi canê zarwê xwe birevin ku ez dibînim dinivîsin baş e di nerîna te de ketina Helebê ji bo meseleya kurdî çi dike ya çi nake? Ez wek kurdekê ku li Helebê min jiyana xwe derbas kiriye ez vê sernivîsa han qebûl nakim. Ez êşiyam bi vê sernivîsê. Min ti carî nedixwast û ez ti carî naxwazim ku mirovê Kurd ew ê ku zulma malbata Esed dîtiye, ew ê ku zulma van rejîma dîtiye bi wê zulmê tadê li xeyrî xwe bike. Min doh nivîsand, min danî Kurdê Helebê wê dîrok ji wer binivîse ku win tevî xelkên Helebê yên din yê beşê xerbî ku ku Beşar el Esed îro hişt ku bajarek bibe du beş û beşek jê derkeve bi kêf şahiyê li dar xîne ji ber ku beşê di tê toparandin. Ez ez kurda wilo dibînim. Ez kurdê xwedî heq, xwedî meseleyeke adil ez wilo wan dibînim. Tu îroj nikari serê xwe li beramberî cîhanê rakî ku ku tu bêji mesela me, mesela qediya kurdî di Sûrî de adil e, heger tu ji hundirê xwe de ne mirov be, heger tu Tu qediya xwenê kurdî ji ji însaniyetê vala bike, tu nema kare bi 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 çavekî xurt û bi serekî bilind behsa qediya xwe bike. Qediya me a a dehê salayî û belkî sedê salayî ku rejîmek tade li min kir berî ku tadê li her kesî bike, min tada wî dîtî ne meqûl e, tiştek nakeve bala mirovekî ne mentiq e ku tu bêje Beşar el Esed di Helebê de ne mucrim e, û li li tehda ku li Kurda dike mucrim e. Ê mucrim ew e. Yanî mucrim li kwî de bi mucrim e. Baş e nexwe çima me xwe aciz dikir dema ke ereba li ser Saddam Husên digotin ne mucrim. Çima em diqeherîn. Çima bi dirûtiyê teamlê bi meseleyê re dike. Çima îro dema jin û zarok, dema kal û pîr di bin topbaran topbaranê de ne û û û hêzên radîkalî destê xwe danîn li ser taxê wan û malê wan çima îro aciz in. Îro bi dehan xelkê Helebê ciwan gava ku derdiketin ji malê xwe malê xwe dişewitandin. Bela tenê xelk divê nat bifikirin. Tu zani çi yê ku tu jiyana xwe bi destê xwe bişewitîni? Ji ber ku tenê tu naxwazi şoreşa xwe teslîmî aîlakê biki, malbatekê biki ku tu zani ku ew sedema tiştê ku anha tu tê de yî. Ew sedema ev her tiştê ku em tê de ne anha. Bi dehan xelkê Helebê malê xwe, trimbêlê xwe îro vê sibehê şewitandine. Berî ku têkevin wan basê kesk. Ew basê ku mixabin hinek ji ragihênerên Kurda dikin wek eybekê ji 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 xelkê hundirê Sûrî re. Ez dixwazim Kurdê ki ki ev êşa handîtiyê ê ku di zindanê malbata Esed dimaye, ê ku di zindanê vê rejîma ku ku tenê bi malbatekê tê girêdan, yanî bi kesekî nayê girêdan. Hat xuyanîkirin piştî şerê Helebê ku mesele ne taîfiyet e. Vayê xelkê Helebê biborin ez ê bêjim sunne ne. Lê beşek ji wan derdikeve ji ber ku Sunne li aliyê di tên kuştin. Mesela nema Sunne yê, nema Şîe yê, nema Ereb ê, nema Kurd e. Mesela mirov e. Mirov ku nema qebûl bike însanek bê heq bê kuştin. Însanek tenê ji bo ku dixwaze bi azadî bijî. Belê, Şêrîn Îbrahîm rojnamevan ji Amûdê gelek spas bo dem û beşdariya te. Kerem ke Şêrîn te dixwest tişkî bêje kerem ke. Heger belê, heger derfet hebana. Te behsa siyasetê kir, ez ê bêjim siyaset ez ez hertim ew mesalih e ji kesê siyasî re, ew berjewendî ye. Lê baca me herî mezin ez datînim, tu datîni, xelk xelkên sivîl datînin û ev tiştekî diyar e li ber çavan, pêş çavan. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî Dema ku PYD derbas dibe ser xetê, dema ku PYD dibêje îtîlaf û encûmena ku girêdayî wê ji xwe yanî dikin sahakê ji bo ku hevdu xayîn bikin, dema dibêje ew û hêzên ku girêdayî xwe qesfa Şêx Meqsûdê dikin, encûmen beyanekê derdixe. Ez nabêjim berevaniyê di ber wan fesîlêhan re dike. Lê dibêje ku ku gerek em li dijî wan bisekinin û li dijî terora PYD'ê bisekinin. Baş e madam tu tu wê demê dikari daxuyaniyekê belav bike. Tu niha çima nikari daxuyaniyekê belav bike? Tê bi çi rûwî sibe li xelkê Helebê binere û tê çi rûwî ji war bêje îro tu bixwaze tu nexwaze doza te li Şamê, li Helebê, li Humsê, li Hemayê, li Der'ayê çareser dibe. Belê. Behsa Hmêmîmê gelekî dibe, dabitekî Rûsî ji merhela tiştekî nake. Em û miletê Sûrî ê ku bi hev dûr me jiyana xwe derbas kir, me xwendina xwe bi hev re derbas kir, me êşa xwe bi hev dûr re derbas kir, em ê doza xwe bi hev dûr re hel bikin. Kesek nikare hel bike ji me re. Bera hema em mirovatiya xwe nexesirin. Belê. Şêrîn Brahîm rojnamevan ji Amûdê gelek spas bo dem û beşdariya te. Spasiya. Belê temaşevanên ji anha li gel me ye Smaîl Şerîf çalakvan ji bajarê Dusseldorf yê Elmanya got di nava xwepêşandanekê dê ji bo bajarê Helebê. Smaîl tu bi xêr hatî vê bultenê di gelek çalakî û xwepêşandan bo pêştegiriya Helebê li Ewropa û hin welatên din derketin. Ta çi rêjê ew xwepêşandan dê bandorê an tesîrê li biryara navdewletî bike? Bi rastî ciwan ew bêtir qerara a hundirê Helebê bûyî qerarek siyasî qerar destê dewletê îqlîmî de ne û dewletê dwelî de ne yê xuyayî wek Rûsya wek Amerîka ya Tirkî bi mesalihê xwe wan dimeşînin. Lê ev xwepêşandan em dibêjin belkî tesîra xwe piştî bikin li reya amî xerbî yanî çi xwepêşandan li bajarên mezin bi ya li Paytextê dewletê Ewropî bin wek tu dibîne îro sê ro gelek bi gelek gelek xelk bi rengekî mezin derketine van xwepêşandana belkî tesîra xwe li reya amî li li welatê derve bike û yanî bi hêvînek ev tiştê hanê wek tesîrkê bike li siyaseta wanî derve a Mixabin yanî ev siyaseta ev dewletê derve ev ya tesîrek gelkî selbî li ser wedê Helebê û taybetî û wedê Sûrî bi şekil am. Belê Îsmaîl ev xwepêşandanên ku derketine ê li pêşiya konsulxe balyozxaneyên Rûsyayê li Ewropa gelo hejmara we çi qeys bû gelek bûn hindik bûn çawa bûn? Ana li Duisburgê ye ez ana li Duisburg min li Düsseldorf ez çaştik Teknîkî ye. Li Duisburgê vana derketin dora 500 xelkî derketine ji qîz û xortanê û li Berlînê îro serê sê roja berdewam in çalakvan çalakiyê xwe dê do li Parîsê jî derketin û veya rengekî baştir gididê gi xelkên Ewropî jî ana xwe di xwepêşandana beşdar dibin. Em dibêjin ev yanî wê tiştî gelkî baş be. Ji bo dextek hema li alîkariyê bi Helebê re bikin. Belê. Smaîl Şerîf çalakvan ji bajarê Dusseldorf yê Elmanya gelek spas bo dem û beşdariya te. Belê temaşevanên hêja şopandina me ji bo vê bultenê ya taybet ji bo Helebê bi dawî hat. Ta sibe mîn xêr xweşiyê de. Dem baş.